Silav hevalno, em li ser peyvan bisekinin. Bi rastî heval dixwazin em van peyvan bilêv bikin, telaffuz bikin, kaçî hatên telaffuz kirin. Ji bo ew baştir fêm bikin. Ji ber vê yekê min hewce dît ez van peyvan wisa telaffuz jî bikim hevalno. û em ê nava hevokê de jî bikar bînin. Hûn dikarin li cem xwe wekî nîşe bigirin. Bajdar, vergîlî, bajdarî, vergîlendirme, bajdarîkirin, vergîlendirmek, bacgir, vergîcî, baçermok, yarasa, baçermok. Ev gava ku em dibêjin baçermok ev çêya vê derê ne hilmiye. Em hişk nabêjin. Em nabêjin baçermok. Yani baçermok nabe. Baçermok. Ew kêya dawiyê jî ew jî ne hilmiye. Baçermok. Ev jî yarasa ye. Evelon bajdar yani vergîlî em nava hevokê de bikarbînin. Em ê çawa bikarbînin? Em ê çi bibêjin? Em ê bibêjin ez bajdarim. Yani ji filan kes bajdar e. Yani bi bacê dide. Wê wateyê de. Bajdarî vergîlendirme. Em ji bo vê dikarin mînakeke wiha bidin. Bajdariya dewletê ji bo me ne baş e. Lê ev zêdetir mirov bajdarîkirina dewletê yani bajdarîkirin. Mesela ev bajdarîkirin hevalin vergîlendirmek bajdarîkirin devlet me bajdarî dikin. Yani em bêjin bacê ji me distîne. Bacgir vergîcî yê ku em bêjin bacê kom dike. Vê awayî nêtar e. Li vê derê ne de ne te navdêr û nêtar. Em nav hevokê de em bikarbînin wê çaxê diyar dibe nêre yan me ye. Mesela bacgira han em bibêjin yani jî bacgirê han. Mesela ev bacgira kê ye? Ji bo em zayan da wê nîşan bidin em ji bo navdêrên me em çi dikin? Em ditewînin yan jî veketandek tê dawiyê bi vê awayî em fêm dikin ku bacgir nêre yan me ye. Mesela em bêjin bacgireke gerçi bi rastî bacgir zêde ne başin ji ber ku bacî ji mirov distînin. Em bibêjin bacgireke hêja yan jî bacgirekî hêja. Ev ekî gava ku were dawiya wê zayan da wê nîşan dide. Yani mirov dikare numuneyan zêde bike. Yek jî baçermok hevalî me got ev jî me ye baçermok. Yani zayan da wê me ye. Baçermok li ku derê dijîn? Em bêjin di şikeftan da dijîn. Ev baçermoka han mesela. Nasıl dibêjin baçermoka şikeftan. Baçermoka şikeftan. Bi vê awayî mirov dikare hinek nav hevokê de hinek mînakê din jî bide.